Belkefta salvegera duyem ya roja giştpirsiya Herêma Kurdistanê, rêxistina qoştepa ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya, ahengek cemawerî roja çarşemê 25 Eylûna 2019 li qada Newrozê li darxist. Aleya Kurdistanê bi dirêjehiya 100 metrî hat hildan û gerek di nava kampê de bi wê aleya pîroz hat encamdan û sloganên netewî hatin gotin. Dê wê ahengê de bi beşdariya Kadir, endam alîgirên PDKSê û rêbaza pîroz yên navçeya Qoştepa û kampa Qoştepa û Serhar Hesen, endamê Komîta Navendî û berpirsê rêxistina Qoştepa û dûrûberê Hewlêrê ya PDKSê gotarek pêşkêş kir. Em îro li pêderê kombîne da ku dîsan em dengê xwe bigînin hemû cîhanê ku em bêjin belê bo referandumê û pîrozbaya referandumê li gelê Kurd li hemî cîhanê û taybet muhendisê referandumê rêberê û mercihê gelê Kurd rêzdar Cenabê Mesûd Barzanî dikin. Me dît em wekî rêxistina Partiya Demokratîk Kurdistan û ferz e ser me em vê bîranê bîr bînin çünkü referandum ne referanduma parçekî tune yan bu em bêjin ya Başûrê Kurdistanê tune lê referandum bu gelê Kurd e. Beşdarên wê ahengê jî wisa salvegera duwem ya referandumê bibîrtînin. Referanduma encama siyaseta Serok Barzaniya, encama şoreşê Barzanî nemira, encama xwîna şehîdê me pêşmergeya, encama şoreşa hemû şoreşê Kurdîna. Em weke miletê Kurd li her şarparçeyê Kurdistanê em dibînin erkekî netewiya li ser milê me got îro em bêne bîra xwe duhemîn sal bîranîna referanduma serxebûna Kurdistanê ya got Serok Barzanî biryar pê da bo bû bingeha sereka ji bo avakirina dewleta Kurdî. Geç û dayikên Kurd jî wekû herdem mil bi milê mêrê Kurd beşdarî ahengê bûn. Em îro weke dayikê Kurd îro vê rojê mewcûdin divên bîra xwe bênin. Ew jî weke rêbeza Barzanî, ew jî weke rêbeza Hewa Hedad. Lazim e ev rûnewê ji bîr kirin û lazim e ev baş vê rojê bin heta em qediya Kurdî xidin. Ez weke keçikekî rojava ez gelekî kêfxweşim serê me bilîn da vê ahengê û dîroka Mesûd Barzanî û dîroka referandumê ji bîra me naçe û em gelekî kêfxweşin. Li 25 Eylûna sala 2017 de xelkê Herêma Kurdistanê berê xwe dana sindoqên dandanê projeya 92.73 ji sedî bi belê dengê xwedan dewletbûna Herêma Kurdistanê. Ali Omar